بەپێی سەرچاوەکانی هەواڵ زیاتر لە 100 کەس گیانیان لەدەستداوە لە ڕووداوی نقمبوونی قەیاغەکەی ڕۆژی پێنجشەمە و لە ئەنجامی ئەوەشدا پشێوی لە شارەکەدا دروست بووە. پەیامنێرمان کاوە عومەر لە مووسڵەوە لەگەڵماندایە. کاوە ئەم کاتت باش، سەرەتا دەکرێت پێمان بڵێ چی نوێ هەیە؟ مدت از شوێ چەندێ دەستێت پێم بود بهی پشەف gelek xelk berberê pizîşkî dat yan ku Tab El'edlî li wêrê nivistîne heta berîspêdê caran yani cavereyî wa kesat kirin ev hatine bêserûşîn kirin dîsan hêroxan milvet ez amaje pê çendê jî dem ku sercemê kuştiyên heta nûçe hatîne Tab El'edlî zêdetirî sat kesane û sercemê kesên bêserûşîn jî dîsa zêdetirî sat kesane û ewin ev xelkê sivîlin ji zaro û jinan e. باشە کاوە هەروەکو لە هەواڵەکان ئاماژەی پێکرا بوو کاربەدەستانی حکوومەت لە ناویاندا سەرۆکی عێراق و پارێزگاری مووسڵیش سەردانی خەڵکەکەیان کردووە و خەڵکی تووڕەبوونیان دەربڕیوە. دەکرێت زانیاری زیاترمان لەم بارەیەوە بدەیتێ؟ îro piştî saet 11 spêdê Dr. Berhem Saleh serok Komarê Iraqê gel Newfel Agop parêzgerê Mosulê hatin seredana evî cihî kirin û diviyan peyvekê bo xelkî jî bêjin belê şilayekî ve xelek hatin û rêgirî li mewkibê wan hate kirin şilayê çalakvanên civakê medenî, şilayê siyasetmedara, şilayê ewan kesûkarên heta niha xelkê wa bêserûşîn dîsan şilayê wa kesûkarên xelkê wan hatine miqokirin xwepîşandaneka geleka tund hate kirin bo encamê vê çendê ku xelkî ser cadê xwe razandin û gotî bila otomobîlên serok Komar û parêzgerê Mosulê ser laşên me rabin em ji vêrê naravîn. Lê serok Komar şîşkekê ve şeyarê tê texarê bo hindê ku peyvekê bo xelkî bixînîtin û xelkî e'sabet wan bîn texarê belê neşiya kontrola vê çendê diketin demil dest çû otomobîleka polîsan çiyar bû şinasiyê qerebaliga mirova derket. Li vêrê parêzgerê Mosulê ma û rêgirî lê hate kirin bû mavê zêdetirî 10 deqîqa malwêrê toreyî ve seyarê xurî û hewlatiyan da seyarewiya keşayetî bû renç over bû dûrê otomobîla wî dûsê careka li xwepîşanderan da bi hindê ku rêkawî bêhête vekirin û dar û bera seyara parêzgerê Mosulê da heta polîsan rêk bû vekirî gelek yab zehmet bû. کاوە دەڵێن چەند کەسێکیش دەستگیر کراون ئەمانە کێن لەسەر ئەمە چی هەیە؟ بەڵێ ئەف کەسە زۆربەی wan serokên gropên xwebexşin û çalakvanên civakên sivîlin ev kese evin çalakiyên roşenbîrî û siyasî li vî bajarê Mosulê rêk dixin ew bûn evin xwepîşandana îro ewa min behes kirî ewan ji layê wa ve hate rêkxistin û hemiyan destên xwekiribûna têk da bo hindê ku mafê evan qurbaniyan destxwe vedînin û kesûkarên wa vedêtin ji ber vê çendê hindek ji wan beşekê wan nûçeyek hatîne girtin şilayê saziyên emnî ve û heta nûçe çarenivîsê wan jî neyê diyare. پەیامنێرمان کاوە عومەر لە مووسڵەوە لەگەڵماندا بووی سوپاس دەکەین. زۆر مەمنوون ببینیت خێر.